Pirsa roja şemiyê. Rojeke şemiyê gava Îsa di nav dexlan re diçû, şagirtên wî simbil diçinîn, di nav destên xwe de diferandin û dixwarin. Lê hinekan ji feresiyan ji wan re got: Çima hûn tiştê ku roja şemiyê nabe dikin? Îsa li wan vegerand û got: Ma we nexwendiye goda wid çi kir? Gava ew û yên bi wî re birçî bûn, çawa ew ket mala Xwedê, nanê pêşberiyê stand, xwar û da wan ê bixwere jî. Ew nanê ku ji kahînan pêve çê nabe, ku kesek bixwe, û wî ji wa re got: Kurê mirov Xudanê roja şemiyê jî. Pirtûka pîroz, Încîl. Silav û rêz xweş bo birayên hêja.